Dem baş guhdarên hêja ji bernameya dergeha wêjeyê dem baş. Ji bernameya dergeha wêjeyê dem baş te guhdarên hêja. Ez Roza Metîna di vê bernama xwe de ez ê balê bikişînim ser çîrok û helbestên di zindana de hatî nivîsandin. Hefteya borî di bernama dinê min bal kişandibû ser folklora Kurdî. Di vê bernamê de jî ez ê ji antolojiya helbest û çîrokên di zindana de ez ê çîrok û helbestên nivîskar û helbestkarên ku di zindanê nivîsandiye ez ê bixwînim. Berî ku ez derbasî bernamê bivim, daman demê îro nehê çileyê, salvegera Komkujiya Parîsê ye. Di nehê çileya 2013 de Sakîne Cansız, Fîdan Doğan û Leyla Şaylemez hatin qetilkirin û hîn jî kesên ku em bêjin ev komkujî organîze kirin nehatin cezakirin û ji ber ku nehatin cezakirin Komkujiya Parîsê ya duyem jî di 23 Kanûna 2020 de pêk hat. Li vir jî êrîş li di jî navenda çand û hunera Ahmet Kaya hat kirin û li vir evîngoyî Mîrperwer û Abdurrahman Qizil hatin qetilkirin. Di heman demê de jî Sakîne Cansız, Fîdan Doğan, Leyla Şaylemez, evîngoyî Mîrperwer, Abdurrahman Qizil jî em wan bi rêzdarî bibîrtînin. Belê îro ez ê ji we re ji antolojiya çîrok û helbestên nivîskarên di zindana de çîrok û helbesta bixwînim. Rabûna Berîl Gulberojan, rabûn ji xwe hişyariyê Gulberoj jî her tim rûyê wê li rojê ye. Yanî tê mana şiyarbûna berî li rojê. Niha ez ê di vê bernamê de jî bi çîroka a Cengiz Eker bixwînim ji bo berî ji xwe berî vêya dîsa di bernamakê de min çîroka me farqîn û helbestên Ehmedê Bilokî xwendibû. Niha jî ez ê çîroka Mêtê li Serrê ya Cengiz Eker bixwînim. Cengiz Eker jî berî ku ez çîroka wî bixwînim ez dixwazim behsa jiyana wî bikim. Cengiz Eker di 29 Tebaxa 1964 de li bajaroka Halvelî ya Girêdayê Îdîrê hatiye dinyayê. Di salên 1980 de tev li xebatên tevgera azadiyê dibe. Di sala 1992 dudiyan de tev li refên azadiyê dibe. Di sala 1993 de bi hevalekî xwe re têgirtin. Piştî darizandinê 36 sal ceza lê tê birîn. Di van salan de li ser wêjeya Kurdî xebateke berfireh meşandiye. Di gelek kovaran de nivîsên wî hatine weşandin. Gelek xebatên wî yên ji bo çapê hatine amadekirin hene. Çîroka Mêtê li Serrê di pêşbirka çîrok û helbest ya Hüseyin Çelebî de xelata duyemîn girtiye. Berhemên Cengiz Eker jî kînor, çîrok û weşanên ar di sala 2014 de li Stenbolê hatî çapkirin. Mêtê li Serrê çîrok û weşanên jê 2015 Amed yadinê jî mirov ceribandin û weşanên ariyan 2019 Êli. Bi rastî jî çîrok û helbestên ku em bêjin yan jî nivîsên wekî din ê ku li zindana tê nivîsandir pir bi qîmetin. Yanî tevî hemû şert û mercên dijwar li wir têkoşîneke bi pênûsê heye û têkoşîneke em bêjin gelekî giranbiha û bi qîmet heye. Em di heman demê de jî bejna xwe li ber wê
تێکۆشینا گرانبها jî ditewînin çîroka meytê li ser rê. Rêwiyên ku serê sibehê bi peyatî diçûne navçeyê li ser rêya gundê Nerxê meytê merivekî dîtin. Meyt li Rexarê li ser dev bû. Dûrahiya di navbera wî û rê de bi qasî 3 û 4 gavên zarokan bû. Serê wî li aliyê çiyê û lingê wî li rê dinêrîn. Di lingên wî de cotek solê meqab ên zer hebûn. Milê wî yê rastê hatibûn bin zikê wî, nedixuya. Milê çepê mîna baskê teyrekî ku hewl bide bifire lê nikaribe hema wisa berwar û vekirî mabû. Li Rex destê wî tiştek dibiriqî, dişibiya radyoyeke biçûk, lê ne radyo bû. Di navbera destê wî yê vekirî û wî tiştê birqonek de tûmek kirkor hebû. Tûmê kirkorê nedihişt ew tişt baş xuya bikira. Montê wî tevî kiraz heya serserê wî şiqirtî bû. Serê wî di bin daldeya mont de mabû. Pişta wî heya nav milê wî tazî bû. Ne birîn û ne jî xwîn li ser bedena wî xuya dikir. De digot qey raza ye. Wexta rêwiyan meyt dîtin ewilî hawirdor raçav kirin. Tiştek nedixuya. Dinya xalî bû. Lê xofeke giran erd û asîman dagirtibû. Bêhna xofê pozê merivan dişewitand. Paşê bi çavên tirsnak awûrekî revok bera aliyê wî dan û derbas bûn. Ne lê sekinîn û ne li ber û ne bi ser de averê bûn. Piyên wan bêhemdê wan ew ber bi pêş dikişandin. Bêyî ku li piş xwe binêrin, bi siviktirîn gavan ji wir dûrketin. Li Rex hevdû bêdeng dimeşiyan, çavên xwe li hevdû direvandin. Awirên wan rastî hevdû nedihatin. Car caran bi awirên veşarî di bin çavan re teseliya hevdû dikirin. Wekî din tenê li pozikên solên xwe dinêrîn û dimeşiyan. Ji pirsan ditirsiyan. Pirsên kevn. Ên ku ji dayîk û bavan mayî, pirsên giran û bêbersiv. Qasekê kesî tiştek negot, tenê cixare kişandin û bêdeng meşiyan. Piştî demekê lawikê faykebelek di ber xwe de got, sola wî. Spiyê rûdankemer ji noqa fikaran filitî, bêyî ku li aliyê wî binêre got. Hî, li ser navê pirsê. Paşê mêrikê navsere bi gotinê alîkariya lawik kir, got. Dibêje sola wî, bi dengekî kêmbihîs. Sofî got, sola kê? û xuya lawik got, sola wî. Piştî ku xwika Sofî û dîsa rawistiyan. Dîsa keribûn. Bêdengî bû hevalê wan ê çaremîn, meşiyan. Rê ji bo wan îro dirêjtir bû, ew diçûn. Deyrek di ser serê wan re firiya. Sofî wekî ku xwe bi xwe bêje got, deyrê bîrê gur. Navekî din lê kir lawikê ciwan, Sîsark. Ê navsere got, teqez li van deran berateyekê ye û dîsa meşiyan. Lawik qîneh li kevirekî biçûk da. Kevir tîlol bû û heya devê newala biniya rêçû. Her sêyan jî bi hev re kevir bi baldarî şopandin. Heya kûçû li kevirekî mezin qelibê û sekinî. Sofî di dilê xwe de got, biçûk her tim xwe li mezinan digirin. Qasekê mişûn de lawikê ciwan xwe li kevirekî din ceriband. Kevir ji ciyê xwe neleqiya, bînecî bû. Kevirê biçekî ji yên herîn girtir. Piyê lawik êşiya, axîneke biçûk jê çû. Gulek gulek meşiya xêlekê, kes nekeniya. Mêrikê navsere xûz bû. Li Rexa rê gulpîkeke zîvanê qetand. Bireber pozê xwe çend caran bi ser hevdû bêh kir. Bi mûriyekî heyîrî, bêhna hesirên çavan jê tê
got û di nav her du tiliyên xwe de mizda û avêt. Lawikê faykebelek wekî ku bêje em her roj nan dixwin, wisa hêsa û wisa xweberê got. Diya min bi şev û roj digirî, serê xwe hemanga bi çep û rast vediland. Carê li der û dora xwe nihêrî, malxuyanê kes nîn bû, dikaribû bi arxayînî bi aniya dawiya gotina xwe. Lê dîsa jî dengê xwe danî û di pêla herî jêr de got: ji bo kekê min ê winda. Û dîsa wekî her cara ku qala kekê xwe dikir, cixare vêxist û got: şehîd. Di nerma xwe de mêrikê navsere got: şehîd, şehîd, şehîd û dubare kir sofî. Mêrikê navsere û lawikê ciwan wekî ku bixwazin gotinê ji devê hevdû birevînin, bi hev re gotin: me çiqa şehîdan? Ji bo? Û dîsa bi hev re kerbûn. Dawiya gotinê neanîn, meşiyan. Lawikê ciwan ji nişka ve got: bi destê hevdû bigirin û xelepekê çêkin heke şehîdên me û hêmekî fikirî, wê dinyayê 4 caran dorpêç bikin, lê hême welat. Sofî got: ne ew, bila yên zindî destê xwe bidin hev. Her duyan jî li destên xwe nêrîn, lê tiştek negotin, bi lez meşiyan dîsa wekî qasek berê. Mêrikê navsere li rexa rê vê carê jî kulîlkeke ketê hilqetan, piştî bêhkirina ewilî got: hela hela, ji vê jî tê ew bêhn. Û virvirand avête dûr, dest avête bêrîka xwe, destê wî ji bêrîka wî vala derket. Bêrîka din û ya din jî tesele kir û got: na, û qosîde meşiya. Qasek şûn de di ber xwe de tu, got û bi heyîrî doman: çi zû xelas bû mîratê, min 3 roj berê kirîbû. Lawikê ciwan pakêta xwe dirêj kirê, mêrik cixareyek jê girt û bi agir cixareya lawik vêxist. Ne wî got spas û ne jî lawik jî got tiştek nîne. Meşiyan. Lawik bi sola xwe ya îskarpîn nihêrî û bi xwe got: pir teze bû ya wî. Şermeke giran ji rûyê wî rijiya erdê, ji bo ku pê li şerma xwe neke, şûna meşa xwe giherî. Xêlekê li ser kevirên rexa rê meşiya, serê xwe vegerande aliyê din, bi dengekî nizm û şermoge got: xwe jî me qap bû. Sofî got: ha erê min jî dît pir teze bû, keleşê min jî pir ji wan solan hez dike. Wekî ku di gotinên xwe de pêyomiyekê bibîne û jê poşman bibe, bi hêrs got: na na, tobe tobe û gopalê xwe hişktir li erdê da. Gopal bozika sola wî ket, tiliya wî ya pereqûçê pir êşiya. Ax, negot. Mêrikê navsere got: gelo. Pirsa wî ya nîvco qasekê di navbera her seyan de çû û hat. Kesî dest neavête û negirt. Di dawiyê de kete erdê, pirsa bêxwedî û li dû wan ma. Ew pir bilez meşiyan, wekî ku ji pirsê birevin. Hevrazekî biçûk derketin, bi gavên mezin, bêhna wan çikiya, westiyan, wekî ku ji ber û lis reviyabin, bêhna wan piştre derket. Sofî bi pişta destê xwe xwêdana li eniya xwe malast û bi pistînî got: xwedê me ji îman Qur'anê mehrûm neke. Mêrikê navsere bi hêvîbar got: amîn. Lawikê ciwan tiştek negot, tenê li çiya nihêrî û meşiya. Sofî awûrekî tawanbar tê veda, lawik awûrê wî nedît, ew awûrê dûr ji vala çû. Vê carê serberjêr meşiyan wisa bagirtibûn, dedgoqê diçin dawetê, serê wan beriya piyên wan rê digirt. Dîsa mêrikê navsere bi tatêleke nîvdiyar got: gelo ew ê ku dibiriqî. Lawik vê carê hema pirsa wî girt: ha, ew.
got bi devekî nefehme. Qasekê fikirî, bi baldariyeke ramyarî, binê hişê xwe vekola, got na. Di ber xwe de ev na ne bersiva pirsa mêrik bû, vala bû, binê hişê wî ji wir bersivek peyda nekir. Ji binehişa xwe bi destvala vegeriya, dîsa hat di serê gotinê de sekinî. Mîna dizê ku di ser kar bêgirtin, bi çavên qasidekî li nav çavên mêrik nihêrî û bi devekî şermûke hêdî got. Te got çi? Ev pir jî danî ser pişta pirsa mêrik û dîsa li wî vegerandin. Mêrik mil nedaber pirsan, qasekê di valahiyekê de man, mîna du qucikên reşpelek ên ku yên dîtî jê direvin. Paşê heya cem Sofî çûn, lê Sofî jî rûneda wan, ji bona ku bikaribe ji pirsan bireve, bi gumanî got, Xwedê dizane. Dirêj dirêj ku xuya Mêrikê navsere got, xwezî me, û gotinên wî di nav kuxuka Sofî de xeniqîn. Meşiyan, kuxuka Sofî rawistiya, bi çavên lomeyî li mêrik nihêrî. Mêrik şerma xwe di piştûxana cixareya xwe de veşart û meşiya. Lawik got, gelo çend nimare bû? Sofî bi tenê gotina gelo, bi hîş gotinên lawik. Bi bêzariyeke pir diyar got, ma çi karê me pêk hetiye, kî dibe bila bibe, hella hella, hûn li belayê digerin bavê min, ma we nedît qereqola li girê guran ji jor de li me dinêrî. Lawik li aliyê gundê girê guran nihêrî. Ne gund dixuya û ne jî qereqol, fikirî, lê negot. Qereqol bi rêya koçekê ji me dûr e, ka wê çawa me bibîne? Meşiyan. Mêrikê navsere dîsa got, xwezî me lê binêriya, ka ew? Lawik bi neserwextî got, çi? Mêrikê navsere ewilî gotin di devê xwe de bir û anî, paşê hêdîka bera derveda. Ew tişkê birqonek. Lawik got, erê. Sofî kire niçeniç û tu kire erdê. Meşiyan. Devî devî navçe kirin, piştî meşa bi saetan. Sofî bi şîrê diketeke eşkere û kêmekî jî bi gevxwarî got, me îro tiştek nedît. Mêrikê navsere di nerma xwe de got, me nedît û li lawikê ciwan nihêrî. Lawik berî ku erê yan nabêje fikirî xêlekê, çima? Ya ku di binê hişê wî de liviya û xweberda nava çavên wî. Di bin çavan li Sofî nihêrî. Sofî wekî ku sola xwe re bêje, di ber xwe de got, ji me re çi bavê min dibêjin serê bêhiş li ser bedena şahî dane û bi baldarî li der û dora xwe nihêrî. Lawik wekî ku ji xwe re bipirse got, gelo îro çendê me heye? Bersiv ji kesî nehat, bêdengiyeke kerçê bû. Mozeqirtek bi vîzevîz li dora serê wan zîvirî. Lawikê ciwan ji bo ku mozeqirtê biqewirîne çend caran destê xwe li ba kir, lê mozeqirtê dev ji wan berneda. Sofî bi kumê xwe yek lêda, kete erdê û di nav tosê de pirpitî sewala birîndar. Ew meşiyan. Paşê dereng dereng bi pirsekê serê pirsa lawik a ku lawik ji zû de ji bîr kiribû vekir. Mêrikê navsere hêdîka got, kîja me? Lawik ewil bi ser ve nebû, ku ka gelo mêrik qala çi dike. Lêva xwe ya jêrîn perçiman, eniya xwe mîna ku serê biêşe civan de hev. Her du birûyên wî bûn yek, tiliyên destên xwe ji mirîn, li tiliya heftan sekinî. Bawayekî ji xwe bawer got, heft, erê erê, meha hefta ye, ya ku em tê de ne. Bi gotinên dawiyê ji xwe erîhiya xwe diyar kir careke din. Mêrik got, min fêm kir û tiliya xwe ya eşedê danî seriya navîn û destê xwe raberî lawik kir. Lawik cixareyek dirêj kirê, yek jî li Sofî girt. Sofî got, sax bî û cixareya wî wernegirt.
Ez ji xeynî tûtinê nakişînim, ên pêçayî li sînga min digirin. Lawik kevirek li çivîkeke beytika ku li mêrga Rexarê ji bo çûçikên xwe li kurmikan digeriya werkir. Çivîk firiya, lê dûr neçû, dîsa vegeriya ser karê xwe. Sofî got: Hêlî navê li wan deran e, loma bi dûr neket. Dev jî çûçikên xwe berneda, dîsa ku xuya pişre lê zêde kir. Ew jî hêlîna xwe axa xwe diparêze. Mêrikê navsere bêyî ku li aliyê lawik binêre got: Ez nizanim. Lawik got: Tu çi nizanî? Mêrik negot: Ez nizanim çendê me heye. Lawik got: Hela hela û meşiyan. Li Rexarê kaniyek dîtin. Jê haybûn ku tîbûne. Averê bûn serkaniyê. Sofî ewil destmêj girt. Paşê bi kulma xwe çend qurt av vexwarin. Bi dengê bilind fatiheyek xwend. Mêrikê navsere û ciwanê faykebelek bi hevdû re li her du doran nihêrîn. Li wan deran ne gor hebûn û ne jî goristan. Her duyan li çavê hevdû nihêrîn. Pişre. Pirs hatin heta serê zimanê wan, lê her duyan jî negotin. Pirsên xwe ji xwe re hiştin. Li ber kaniyê rûniştin. Bi rêzê dor dest û serçavên xwe şiştin. Av vexwarin têre têr, heya ku kes ra wan danî. Heya her du hevriyên wî karê xwe qedandin. Sofî sê cixare pêçan, yek ji bo xwe. Her duyên din ji bo wan. A xwe vêxist, ên din jî dirêjî hevriyên xwe kirin. Negotin em venaxwin, wergirtin û vêxistin. Piştî qulafa ewil Sofî got: Rojekê û pêde çû. Li gundê Kêrdizan Hecî Mihemed û Eliyê Pîro li derrê merivekî dibînin. Meriv li erdê ye, bêlebat e. Da ku bizanibin ka gelo ew meriv sax e yan miriye. Û rêya xwe averê dibin û diçin cemcamêrî. Wexta Xwedê ji meriva bibire, dibire. Xwedê berê aqil ji meriva distîne û paşê jî belayê tîne serê merivan. Nexwe wexta aqilê merivan li serê merivan be, bela nikare nêzîkî merivan bibe. Ka bê bi wê maye meytê li ser rê. Diçine cemcamêrî, tesele dikin ku vaye mêrik jiyana xwe ji dest daye. Yanî hatiye kuştin. Li vir navberda xeberdana xwe. Du qulafên kûr bi ser hevdû li cixareya xwe dan. Kêmekî fikirî, bi destê çepê rûyê xwe mizda. Erê min çi digot? Ha, erê ew dikin. Piştî ku yeqîn dikin ku mêrik hatiye kuştin, xeberê didin qereqola gundê ewkê. Çi bû navê mîratê? Ha, erê. Heftreng bû. Erê heftreng. Cendirme bi tevî doktor û muxtoran tên ciyê bû yerê. Piştî hin pirs û mirsan meyt dibin bajêr. Hecî û Elî jî pê re dibin. Li wir cendirme wan digirin û davêjin hundir. Her du ji xwe şela û pela dixin û dibêjin: Heyran, me tiştek nekiriye, agahiyên me jê nîne. Em bêgunehin, hûn çima me digirin? Ma kî guh dide wan? Cendirme dibêjin: Hûn li xwe mikûr neyên û nebêjin me kiriye, em ê we bikujin. Lê hûn bêjin me kiriye, em ê alîkariya we bikin û hûn ê zû ji girtîgehê derên. Ez dirêj nekim. Ne hûn cendirmeyan nas dikin? Her duyan jî bi serê xwe erê gotin. Paşê li çavê hevdû nihêrîn, di çavên hevdû de gelek tiştî din. Lê ji hevdû veşartin. Hecî Mihemed rehma Xwedê lê be, mêrekî di ser xwe re bû. Dibêje: Na, wî dikujin. Eliyê Pîro ji tirsa rihê xwe bi gotina wan dike. Ew jî ev 20 salin di hundir de ye. Heylo, heylo. Ez bi sedan bû yerên bi vî rengî dizanim. Tev jî qewimîne ha, yanî çîrok nînin. Em ne mîna xelkê ne bavê min. Xelk çîroka lê dike. Lê em wan çîrokan dijîn. Lê bavê min. Yani ez dibêjim serê ku neêşe divê meriv bendalê girê nede. We got erê. Mêrikê navsere dipûnije. Lawik ewil dike niçe niç. Paşê lêva xwe ya jêrîn diqurmiçîne. Bê biryar e. Ne erê dibêje û ne jî na. Radibin û dimeşin serê taxa navçeyê. Rastî erebeyekê cendirmeyan tê. Erebe ber bi gundê wan ve diçe. Heya ku toza li pey erebeyê wan da bibe wê dişopînin. Her sê bi hev re. Lawik bi dengekî nîvbihîst dibêje:
ولا ما إيرو تتش ندید. کنه صوفیه بچوک دناو رودانا ویا مزنده ونداد به لاوگ کنه دنازی نابینه دکوین سوگه روش هما نیورویه پروستیانه. لچایخانه که ناس رودنین هر یک 5 و 6 اسکان چای ودخواه. بریکه نافسره دست ببریکا خواه صوفی بملیوی دگره. لاوگ جی هول دده لی صوفی ناهیله و دبیجه ناب خوده نابه ازی بدم. صوفی حقی چای دده. رادبن و جهوده دقتن. هر یک دچه کاری خواه. ویرو پیوستین خواه بکرن و بدن هف. دیوی شویل مالی ناسین خواه ببن میوان و سبتری وگرن گنده خواه. بری کج هفده بقتن و سال هفدکن. پشتی نیورو صوفی لدکانا برای خور و نشتیه. خوده دکانه کل و ملین صوفی آماده دکه. صوفی ججره قالا گندکه. ای سال مرگا باشکی هاگردیه. دبیجه بدل خوشی. زوزان جی خوش هشیم بونه. ها اوک. ده توتن جبیر کرنه وسا. کیلویک. نانا بلا 2 کیلو بن. شوانه من مینا آشی مالا خوز توتنه دهیره. امپیره ناگهینن زوستانی ایسال ارد باش آوز کر. نها جبلگه آویه دزه بمبارکی. سره هویرا جگی ها گرتیه ایسال. پی. هلا تو بز و برخان ببینه. وسا داو گراندنه نکارن دبن داوا خوده بمشن توربه ساون. یک جدو شین سریان. شش بو جنانه. جبیر نکش کرم آخوره چند متر داخل. ساله که گلک بخیره 1000 شکر جخوا دیرم. گوتن داویه ده ودگره دی سر داوه دا گریوی یا کو آنها مدکارین ویدگن. بده ویکن صوفی ده بیجه سر خیره کنیوی مزندر دبه لرویوی هلنای والهندره دکانه بلاو دبه. دسته خود رودانا خود آتینه لبک پیسکاوید دی اسکانا چای ده دکه و داویجه ده ویخوه. دی ساوه دگره سری آخافتنا خواه ببختواریه که اشکره دوام دکه. لسر خیره امین وان روژان داوتا کلشی خوارزیه ده بکن مقالن جدای هر تش تمامه. مایه سر خیزان آمیم. اما خینامی بیجه ها ازی بیجم کا جبیر نکه. تو جی کاری خواه بده هف. تevizaro hünewarın daveti. Em davet axwe ku rêwiyê mezin xwe li deriyê dikanê dixe û dikeve hundir. Gotin di ber sofî de dimîne. Şaş û mehde li kurê xwe dinêre. Lawik bêselam û kelam dibêje. Bavo! Bêhna wî çikiya ye? Dawiyê pê re nayîne. Mirûyê wî neyê xêrê ye. Çend caran bi ser hev bêhnê dide û distîne. Dîsa dibêje. Bavo! û disekine pişre dibêje keleş bi kelogirî. Sofî bi heyrî li derê dikanê de nêre û ji lawik dipirse ka keleş kur o çi bûye tu çima hatî? Wekî ku alîkariyê jê bixwaze li nav çavên burayê xwe dinêre. Dikandar jî mat û mehdel maye. Bi kelecan li ji lawik dipirse çi bûye kur o çi dibe ku tiştek hatibe serê. Dawî li pirsa xwe nayîne ditirse. Sofî gotina dîsa ji devê wî digire û li ser lawik de diqîre. Niha li ku ye keleş? Lawik bi xemgînî dibêje cendirme ewkê wî birin. Sofî dibêje girtin ne wisa? Bi berketinê destê xwe li çonga xwe dixe. Min ew xasî jê re got lawo were dev ji vî karî berde. Bela jê tê lê ez çi bikim biya min nekir. Deyî ca were xwe ji vê belayê xelas bike. Na bavo negirtin bi lez dibêje lawik. Sofî dike ku bi vê xeberê şaş be. Lê dengê lawik vê daxwaza wî di ber de dihêle. Ewkê wî birin bavo dibêje lawik. Dengê wî hemanga dertê. Çawa dibêje Sofî. Heya ku deng dê de hebe diqîre. Çiyê wî kur o? Deqeyekê şûnde li kuçeyê ne. Bi lez û bez ber bi qereqolê ve dimeşin. Burayê Sofî jî bi destevîkî derebeyên dikanê dadixe û bi hev re xwe digihîne wan bêdeng dimeşin. Nobedar wan hilnade hundir. Berê wan dide.
Qîrekê li Sofî dixe. Hin gotinên pir giran bi devekî pir sivik ji wan re dibêje. Dengê xwe nakin. Li ber dîwarê kuçeyê radiwestin. Serî di ber de diponîjin. Çavên wan li ser derê qereqolê ye. Her sê jî bi hev re ji xareyê dikişînin. Ne ew li rûyê xelkê bajêr dinêrin û ne jî xelkê bala xwe didawan. Ew bêdeng radiwestin. Xelk ji bêyî ku silavê li wan bike, hema li ser û ber wan re derbas dibe, diçe û tê. Paşê dereng muxtar tê, silavê li wan dike, lê ew dengê wî nabihîzin. Bi tenê bi xemgînî li nav çavên wî dinêrin. Awûrên wan şikestî û mirûzê wan rijiyaye. Awûrên wan muxtar diêşînin. Li rex wan qerefiska rûdinê. Di gotinekê digere û bêje: Lê nabîne. Destê xwe nermika datîne ser çonga Sofî. Paşê radibe şipê û bi îşareta destan ji wan re dibêje: Hûn li vir bin, ez ê li we vegerim. Muxtar diçe qereqolê. Dereng dereng dîsa li wan vedigere. Vê carê hemî bi hev re dikevin hewşa qereqolê. Dema di rex leşkerê nobedar re derbas dibin, bi du û sê gavan jê dûr diçin. Li aliyê wî nanêrin. Lê ew li wan dinêre û bi tinasî dikene. Dengê kenê wî di guhên Sofî de dizinge. Dilê Sofî bêtir diêşe. Ji bav û kalên xwe re xeberan dide. Dengê wî naçe kesî. Tenê ew dengê xwe dibihîze û yek jî bav û kalên wî yên mirî. Hestûyên wan di bin axê de jan didin. Diçin hundir fermandar û niştiye bi karekî re mijûle. Muxtar silavê lê dike. Deng ji camêrî nayê. Dengê muxtar li dîwarê sar vedigere. Tê mîna şeqemekê li sûretê wî dikeve. Her sêyên cem jî bi muxtar re diêşin. Qoside netev. Li ser piyan radiwestin. Heya ku piyên wan diqerimin. Yekî hildidin û yê din datînin. Piştî ku karê xwe diqedîne, fermandar bêyî ku li rûyê wan binêre ji Sofî re dipirse: Gurê te çi kar dikir? Sofî tûka xwe dadiqurtîne û di nerma xwe de dibêje: Rojnameger bû, ew di gundemê de. Fermandarê din ê ku li ber pacer û niştiyê piyên xwe avêtine ser hev û cixarê dikişîne, gotina Sofî dibire. Milîstiyan, dibêje û vedigere ser hevalê xwe. Bak bak, o karı yine geçiyor. Ne karı ama, evini biliyorum. Bir ara hatırlat da bir gece gözaltına alıp misafir edelim. Dibêje û bi tiliya xwe bi pacêra jinika ciwan a ku li kuceyê dimeşe nîşanê hevalê xwe dide. Her du jî bi kehekeh dikenin. Serê Sofî hê berjêr dibe. Serê her sêyên mayîn jî ne kêmtir berjêrin ji serê Sofî. Serê wan li bedena wan a jar giraniyê dike. Mîna darên ber bayê payîzê bi hev re ditewin heya navî. Milîs bû ango. Ka binêr binêr. Vaye ew jinik dîsa divire derbas dibe. Çi jine îca? Ez mala wê nas dikim. Paşê bêne bîra min. Em şevekê wê hildin bin çavan û bikin mêvan. Xêlekê bêdeng dimîne Sofî. Piştî ku kenê wan radiweste, bi tirse-tirs lê vedigerîne. Nana ez benî rojnameger bû kurê min. Fermandarê li pişmasê bi vebîrî dibêje: Dev jê berde, êdî nexeme, lewra êdî her du jî nîne kurê te. Sofî bi lavayî jê dipirse: Li ku ye kurê min ez benî? Pirsa wî qasekê bê bersiv dibîne. Paşê fermandarê li ber pacê bi kêfxweşî dibêje: Li nexweşxaneyê? Sofî bêdeng derdikeve. Yên din jî didin dû. Kumê Sofî hê di destê wî de ye. Ji bîr kiriye, nedaye serê xwe. Li derve baran dibare. Sofî wisa serqot dimeşe. Li keçeyê ji xeynî çend zarokan kes nîne. Baran lê dike. Ew bi lez dimeşin. Qasekê şûnde li ber deriyê nexweşxaneyê ne. Li wir jî leşker hene. Muxtar dîsa hevras û berjêr diçe û tê. Çend meriva dibîne. Destê xwe ewil dike bêrîka xwe, ji wir derdixe û dike bêrîka wan meriva. Di dawiyê de destûr tê. Çend leşker wan dibin jêrzemîna nexweşxaneyê. Doktor jî bi wan re ye. Bêyî ku tiştekî bêje, doktor çarşefa spî ji ser meyt dide alî. Vê carê li ser piştê ye.
Meytê ku serê vê sibehê li rexa rê deverû bû, Sofî bi dengekî nîvmirî dibêje: Keleş, gurê min! Lêva wî dikiskize, lê nagirî. Dest û piyên wî dilerizin, diheje. Tê ku bikeve, bûrayê wî bê diqîre. Kumê wî ji destê wî dikeve erdê, haya wî jê çênabe. Muxtar xûz dibe û kum ji erdê radike. Sofî milê xwe ji destê bûrayê xwe xelas dike, diçe li ber piyên kurê xwe disekine, qasekê difikire, paşê di ser de xûz dibe. Her du solên wî ji nermika lingê wî derdixe. Bi dilovanî piyên wî miz dide, her duyan jî bi yekô maş dike. Doktor dibêje: Li gor texmîna min 5-6 saet berê hatiye kuştin. Bi tenê guleyek bera devê wî dane, bi herekîna xwîna zêde miriye. Em dereng bêhesiyan, wexta em çûn bedena wî hê germ bû. Em 2-3 saet berê biçena heka, dibe ku li ser fermana leşkeran ji wir dertên Muxtar û birayê Sofî dikevin bin milê wî. Bi gavên giran pêpulikan dertên. Doktor ewilî leşkeran raçav dike, paşê bi dizî ji Muxtarê dibêje: Bila yek bi min re were jor, ez ê makîneya wî ya wêneyan bidim wan. Min li ciyê bû yerê dît û ji leşkeran veşart, nihal odeya min e. Derdikevin derve, çend xizm û dost li benda wan in. Sofî bêdeng dimeşe û diçe cem her du hevreyên xwe. Makîneya wêneyan dide mêrikê nasere. Solan jî dide lawikê ciwan. Ne ew tiştekî dibêje û ne jî her duyên din bi tenê carê li cavên hev dinêrin. Paşê dizîvirin, li çiya dinêrin û dimeşin. Hîn baran dibare. Berê guhdarên hêja ev jî çû çîroka nivîskar Cengiz Eker'im. Cengiz Eker ev çîroka xwe di girdîgehê de nivîsandiye. Niha jî min dixwest ez helbestekê ji vê antolojiye bixwazim lê yanî bixwînim lê dema me dijebû ji ber wî havî ez ê wisa tenê helbestek Kurd bixwînim. Medyaya Qilav di rûpela 382 de. Medya Qilav jî helbestkar Medya Qilav jî di sala 1971 de li navçeya Şemrex ya Mêrdînê jî dayîk bûye. Wê dibistana seretayî li navçeyê heta pola pêncan xwediye. Di sala 1990 de bi Abdullah Yaqlav re dizewije, piştî demekê hevjînê û Abdullah Yaqlav bi hinceta derbarê wî de gilî heye dêbin çavkirin. Piştî Abdullah Yaqlav tê berdan, Medya beşdarî nava refên têkojerên azadiyê dibe. Medya di 1993 de li Amedê têbin çavkirin. Pirtûka helbestê ya welatê min Amedê Yaqlav ku ji 1991 helbestan pêk tê li girtîgehên cuda yên Bakurê Kurdistan û Tirkiye hatine nivîsandin. Berhemên wê welatê min helbest Weşanxaneya Aramê 2020, Lîlan Bedil helbest Weşanxaneya Jêş e. Hevala min, hevalê min. Li wî bajarê gewre, xwedî aleke spî û şîn e. Bi ser û berê xwe rabûye, destên xwe ji jiyanê şuştiye. Dîn e, delodîn e. Bi gir û înyad, xwe radestî mirinê kiriye. Pimpinîka min a hêşîn, giraniya hêviyan mane çi ye? Li baskekî te giyan e, liya din hêvî ye. Bifire ber bi hevala hevalê min ve, bi jiyana wê wî xelat bike. Belê ev jî helbesteke Medya Yaqlav bû. Belê guhdarên hêja em hatin dawiya bernameya xwe, di vê bernameya xwe de jî me balkişan ser çîrok û helbestên ku ji aliyê helbestkar û nivîskarên di zindana de
Hatiye nivîsandin ji xwe car caran di bernameyê xwe de em ê balê bikişînin ser helbest û çîrokên ku di zindanê de hatî nivîsandin û em ê bu re jî parve bike. Niha Medya Yaklav û Cengiz Êker jî hîn di girtîgehê de ne. Em li vir ji heman demê de kedawan jî pîroz dike. Bila pênûsa hemû nivîskarên di zindana de sağ bi. Heta bernameyek dinê bimînin bi xêr û xweşiyê de.